Ez ji Amûdê me, me ev mehela han vekir 2024 çarê meha yekê bû. Em dest pê kir teqrîben bû salek û heşt meh. Ez mam ez tebî amê yanî ez ji roj roja xwe de kêfa min ji heyata emelî rtê û ez şixulîm. Tişkî xerîb yanî li Amûdê tune bi bi seraha. Me me qereran dem çekê couples vekin ê ezwaca. Mesela qit'ak herdûk cins li xwe kin xort jî û keçik jî. Me ser vî esasî ev mehel vekir. Bi rastî ana hêdî hêdî yanî me mehela xwe xeyîran. Ne bi şeklekî kamil bes cizek jê me kir nîsaî bêtir ji ber hereka hereka vê nîzamê li Amûdê kêm bû. Ewela me mehel vekir ehlê me yanî min ji wan re got min got ez ê mehelekê vekim ji xwe re. Ji min re gotin yanî sîqeta me bi te tê û tu berê şixulî û tu çêtir zani. Ewel şî ji min re gotin yanî divê tu xweşik xitwa bihesibîne. Me mewdû xeyran me kir yanî nîsaî bêtir mehel ji ber iqbala a jinê pirtir bû bi rastî û gelek telebî ji me dikirin digotin meselen em raheta xwe li mehela te dibînin bêtir û ji min re digotin yanî iqtîrahat hebûn ji min re digot meselen vê qit'ê de tişkî wilo de min bi a zibûnê xwe kir bi rastî. Ev tişkî nih di sûkê de ana ti mehel tune meselen ser teleba zibûn qit'ê daxi ê miz dadixim yani qit'akê bibîn heta lew ne li vê dekê bi jî li Tirkî bi li kîjanê bi ez wê qit'ê jêr dadixim. Destpêka mehel vekir min zehmetî gelek kişand leenû ewel şî ez tenê keçik bûm li sûkê. Sûka Fatore di li Amûdê. Bes zehmetiya me çi de bû? Me bidaet ji Tirkî diwesand. Gelkî gelkî erqele ji me re diketênê. Heya digiya mehkê di meha bi rê didima. Me nizanîbû lo yanî meselan tu cara ji me re digot 10 roj 15 roj li ba te bi. Me dît bû mehek bêtirî mehekê û meselen esarê qit'a ji tacirkê heya tacirkê îxtîlaf dibû. Ê me meselen sîqeta me bi her kesî nedihat. Sîqeta me bi tacirkî tenê dihat musewiq bû li Tirkî. Wî ji me re dadixist. Yanî îcbarî hebkî ferqî hebe di serê jî de. Defa me ji vê mehelê nû min dixwest ez tişkî nih têxim Amûdê de. Min dixwestin nû mehelek vebe mizdewec yanî nîsa û ricalî di nav hev de be. Bi rastî mehelatê me nî Amûdê teng in yanî ne musaed in. Hebkî mestir baya mecalê min bêtir baya min dixwest heta ez yanî teşkîlak daxim yanî xefafe bin ew jî meselen couples be yanî ne nîsaî tenê be. Min dixwest ez wilo teqim kamil daxim ê mecal tune mecalê erdê kê min jî li ba min. Ez dema her jinê dikim min wexta meşrûek di balayê de hebe dest pê bike yanî çi meşrû be înşa yanî xesaret be jî ez dibêjim yanî wê fêdê lê bike misteqbelen meselen wê jêr bibe wek wek dafeekî nû meşrûek din veke tê di nacih be. Çi efkar di di serê wan de hebe lazim bitabiqîn ser waqa yanî di navbeyna xwe û nefsa xwe de bimîne tiştek nayê heqiqandin divê însan biherike yanî daymen ez dibêjim yanî te çi xitwa avêt divê tu hesabê hesabê bike ewel şî bi xesaretê û dûra meselen ez ê ya binecihim ya na ser vê esasî wê israr bêtir li ba te çêbin û na ez ê çima bixesirim lazim ez ez binecihim. Yani heta lew salek salekê min fêde ji meşrûê xwe nedî ez zanim meselen sala du ez ê fêde jê bibîn. Ewela min mehel vekir meselen mîsal min zanîbû gelek munafis hene min zanîbû ez nikarim yanî wê esarê min gelek ferq hebe di navbêna min û cîrana di meselen Tev wilo jî min vekir min got xelas yanî ez ê binerim pê bê ez karim istimrar bikim ya na. Necah dibelişe wexta ku israr li ba şexsekî hebû û çi yekî meşrû di serî de hebe bera dest pê bike navbêna xwe yanî ji xwe re nehêle. Ew zanin pê bê ew şexsek nacih e bes bera xelk jî zanibin. Meselen iqarat li Amûdê kêm in. Ana sûka Fatore yanî sûkek şexal e. Ser vê esasî min mehel li vê dekê bir. Mehelatê wê nîzamek kevn in, biçûçik in gelekî yanî zirav in. Ana mehelin hebaya firetir baya meselen. Min ê meredek xweş çêkiraya jî yanî xweşik çêkiraya ji bo çeka. Ji bajarê Amûdê me ev bûye ketî sala siya dim ev mihela xwe dest pê kiriye. Bi rastî yanî ewel şî ez bûm yani destpêkayê min xwe xurt kir û min xwest ez mihelekê ji xwe re vekim. Bi rastî ne mihel bû destpêkê wilo wek ser înternetê min hinek xerat dadixistin û hêdî hêdî zibûnê min çêbûn û yanî rastî ez dihis min rastî a herî ku mero digînî pêş rastiya însanî yanî. Karê te wexta rast be te pêş bikeve. Ez berê mamoste bûm. Em karê mamostetiyê dikir, zerfê min ê tenduristî çêbû min nema karîbû ez karê mamostetiyê bikim. Ez li malê mam fetrakê demekê kêfa min nedihat min digot ez nikarim yanî berê xwe ji xeyrê xwe bistînim ez îtîmadê bavê min ser hinka ji bavê bika pera ji bo mesrûfa min ê şexsê min nikarîbû wek jin xeyatî kir piştî mamostetiyê. Pêrim perçe tanî nuqtan perçe anîm daxist ser înternetê. Û wilo hêdî hêdî zibûnê min çêbûn û bûm hel yanî. Yani berê di malê min kar kir yani destpêkê min di malê dikar kir. Odak ji oda min ê malê min kiribû cihê ev ev xeratê stînim û ser telîfonê û bi rastî ev bû yanî. Ne hede min nizanim ez ê bigihim mihelê jî yani ez ê mihelek mezin vekim ya ez bigihim vê asta hanê ji vê asta mezinbûna mihela min elhemdullah gelkî yanî destpêkê min nizanîbû ebeden. Bi rastî ev ev cihê cumlê xwe min xerat tanîn gelkî yanî esar ne wek hevdû bûn. Mero nizan karkî destpêkê gelkî zehmet heya navê xirada hafiz kirin, min serê wan hafiz dikir. Yanî ev zehmetî bû. Destpêkê min ji vê de tanî lê lê bes ana ji Kurdistanê ji diwestînim û ez Kurdistanê ekter şî stînim yanî. Bi rastî wek madiyet yanî ji mero lazim e heya mero pêş bikevne. Bes êm adî li cem hêdî hêdî yanî wa destpêkê min şer got di malê di xurfak ji xurfê malê de bûne. Min pêş xist karê xwe û yanî wek min şer got rastî me şand karê xwe de. Ana elhemdullah bûye mihelek mezin û mihelek dijî li kêleka wê heye û mistewdeatê min jî çêbûne. Bes ana hedefê min ez molek mezin vekim. Wek bajarê Amûdê ez dixwazim jin gelkî yanî mirtah in bi jinêr wexta karkî dikin. Tên tişkî bikirin jin bi gelkî mirtah in yanî. Îca wek ana mihela min ez gelek tişta tînim yanî. Mesela menziliyê ye eyamê dibistan vedibin ez xelatê dibistanê tînim. Daxiliyatê zarokan ê mezinan e yanî wek dikaribê molek biçûk e. Her tişt lê heye. Ê ji bo li zibûn jî tên yanî gelkî mirtah in. Her çi ji xwe re dibûn û dirin. Ev jin gelkî gelkî yanî taqeta jinê ez hezim sê taqetê ê zilaman yanî bi ana zilamê bi mirtê aliyê min dike alîkariyê min dike carna em xirada dikirin divê çilo dikarî yanî vî tiştek jî bihemilîn yanî. Mesela zibûn in, kirîna xirada ye, dan û stendin bi zibûna re karê malê ye, zarok in. Ê bi rastî ne jin bi kes nikar kar kîlo mezin bike yanî gelkî zehmet e. Ana zilam hew karkî tenê dikin divê em teebîn ne. Ê bi wek jin ez hesim taqatê me edaf mudafê ne. Yanî em karin gelek kara bi hevdûr bikin. Wek zilam nikarin ji xeyrî karkî tenê demekê dibikin yanî gelkî aciz dibin teebên wilo yanî carna zilam çilo dikarî yanî. Min ecêb may dibe am ji te re meselen yanî. Wek jin dikarî îdara vê mihelê meselen û malê û bi zibûnê xwe kişî bike yanî. Bêçikî gelkî yanî jin gelkî xurt e yanî. Jin tên cem gelkî mirtah dibin. Bi rastî ez ne wek ino zibûn li wan dinar ez wek in meselen çi hemê wan çi derdê wan e ez li wan disemim tiştê xwe ji min re dibêjin yanî ne hew tên dikirîna tişta ez hesim tê wek cîkî ji ber ew dexta xwe nî heyatê li vir vala dikin li vê dekê kêfa xwe tîn xiradê nih dikirin bêhna wan vedibe ne wek wexta zilam meselen rajin qit'akê Seyra wan dibêjin ew seyraya jî xelas sabit dimîne û ya yê bikir ya yê nakur derdikevin yanî cem min dibêne em gelkî li te mirtah in meselen tu jin i cire te bi me re xweş i uslûbê te yanî wek jin tên rûdinê qehwê vedixwin wilo yanî em civata vedikin cihê me wek cihekî rehetê ji wan re ye xasan karek jin tê de be em giş re naregin dirin cihekî jin bin gelkî mero mirtah e mero li hev mûn dike tu bike neke mero ji hev fêm dike yanî jin û jin ji hev fêm dikin. Bes jin û zilam bi rastî ji hev fêm nakin. Jin gelkî taqeta wê heye. Yanî gelkî jî maşallah yanî ana dibê yanî mesela ne dibê wera kul recul azîm imra ene yanî fi'len wilo yanî va îca tew jin kî karkî bike gelekî wî karî pêş dixe. Ji dilê xwe dike mesela dixwazim îtqan bi ew karî hanê mesela di mala xwe de dixwazim mala wê paqij be karê wê cî be ê bes ev jî ji ser hesabê ino jinê ha yanî te'eb gelkî dibê ino ew însanê bi qabilî wê jina hanê jî qedrê yê bigire yanî. Yani wê biqedirîne nas karkî giring dike ne wê bişkîne bi rastî yani ê kêleka me rojî gelkî yani rolek mezin dilîze. Ta dema yek bi te re be insanek fehman be û dema te bike û hîn bêtir me re pêş dike bi hawa yani gelkî baş e ev tişta ya. Yani wek zilam ana ez docihim şexalîkê ji war jinê wan kar dikin gelkî dibê alîkariya wan bikin. Hew şexalîk xweş ji wan ha ne inu mesela wê alî wan tişkî bikin. Demek nefsî bidin wan û ew jina yani gelkî pêş bikeve. Yani di mecalê jinê de wek jin kar dike gelkê û kaya pêş dikeve. Jinê yani dike bi ku dike xwe ispat dike. Ev xwe mal jî gelkî jê re divê û fi'len jî yanî mal jin ki tê de mala xwe jî pêş dixe. Sixta karekî ji ber bikim musaedeyê yanî va civaka me gelekî musaede ji hevdûr lazim e. Divê civaka me roja îro de gi jin neşixul ew mala kêmaniyê dihis kêmanî dikeve wê malê ji ber yanî zilam tenê naleheqin. Cixta dikarê xwe jî bike û îdara zarokê xwe jî bike çikî gelekî giring e. Weke meşrûek mezin ve ku hîn tu nizanî çikî ser wî meşrûê tê feşil e. Sixta tu hêdî hêdî dest pê bike tê ebadê nas bike tê nas tu şaştî çi çî ke xesara mezin tê tune be. Sixta tu meşrûek mezin ve fewran tu wî teke meşrû tu nizanî çikî ser meşrû te dîraset nekir tê feşil e. Tu nas bike çi dibe çi tê yanî bes destpêkê biçûk yanî tişkî biçûk Hêdî hêdî mezin be ew tişta ye. Bes xwe tu mezin dest pê bike û ji nif heye ana heya em dibişîn heya Helebê. Helebê Şam, Qamişlo heme menatiq cem e hendilî.